Bêjin yanî sala 2021 saleke bi rastî yanî gelek êş û gelek fermandar tiştên wisa meselin Şingal de gelek astengî û zehmetî derketin. Li nav wan jî de meselin bêjim aliyê dibistana aliyê xwendinê yanî êrîş li ser van tişta jî hebûn. Me dikarim bêjin yanî saleke wisa yanî sala yanî îsal xwendin yanî şêweyekî baş yanî aliyê dibistana aliyê xwendinê wan aliyê zaroka yanî şiklekî wisa yanî hate berdewamkirin û zehmetî hebûn jî zehmetiyên meselin me kişandin ji 2014 heta îro jî ev zehmetî me re hene yanî zehmetiyên ku yanî ev xwendina ku ev sîstema me danî nêv rêveberiya xweser de yanî 2014 meselin bêjim wek grûp grûp hate çêkirin piştî hingê me kir weke saziyeke xwendinê ew jî bi zimanê kurmancî ser van esasa hetanekî bêjim 2021 jî me meşand û heta roja me îro jî min meşînin. Li 2021 jî bi rastî yanî gelek hewldanê sed meselin Bexdayê re çêbûn aliyê resmîkirinê de aliyê meselin perwerdekirina zaroka de yanî tiştînê wisa yanî em bêjin ref me zêde hinekî vekirin yanî zêdekirina asafa jî wisa li ba me çêbû. Em karin bêjin yanî sal yanî ji par yanî tijîtir derbas bû dagirtî saleke meselin xwendinek û awa zaroke yanî saleke yanî bêjim yanî baş hate derbaskirin. Hin ew meselin sala çû sala berî 21 sal meselin rewşa korona rewşa meselin şagirte yanî ameten Şingal hemû de bêjim li alem hemûyê de bi wî şiklî yanî zehmetî medresa re xwendinê re hat nekişandin. Bes bêjim îsal yanî bi şêweyekî baş yanî bi şiklekî am bêjim wek meselin medrese ez bêjim ne bi tenê medresa zimanê dayikê ya meselin bêjim kurmancî bi tenê li Şingal de heye. Ji wan jî medresa erebî heye, medresa soranî heye. Ama zehmetî yanî dibêjim li van medresa hemûyê de hene. Em jî meselin zehmetî nadikişîn ji ber ev tiştekî meselin bêjin ekîd wextê însan rabûye ser lingê xwe bivê îdara xwe bike lingekî ji wê asas ew jî xwendin e. Yanî bêjim rêveberiya xweser de ev tişt yanî lingekî asas xaseten Şingal re yanî em bêjin lingekî asas bû xwendinê Êrîş ekîd wê ser wir jî hebin, ser bêjim aliyê ê xwendinê de. Ew ji ber xwendina bêjin zimanê dayikê, tarîx, ol, tişt hemû li vê xwendina bêjim zimanê dayikê a a perwerda rêveberiya xweser de ev tişt hemû hatine lên pertûk ser ola êzdatiyê, ser şingal ameten meselin tiştê wisa hatiye çêkirin. Ji ber vê yekê jî yanî ka çawa yanî Êrîş hatine ser qaîdên me, fermandarên me, ekîd êrîş wê wisa êne ser qelemê jî, ser ziman jî. Ji ber lê heke cîlek ev zaro, ev zaroyê di heke nuha radibin heke bi vî şiklî mezin bûn û fêm kirin kî dîroka wan e, kî zimanê wan e, metirsî ser desthilatdariyê jî heye. Lên ew mezin wê wextê ji xwe fêm kirin. Niha bêjin yanî ne hingî ew bêjin aliyê ê Heka bêjin ji ber zarokê Şingalê ev ziman yanî heta niha jî nehatiye qebûlkirin. Belkî gelek hewldan çêbûn ew hewldan jî yanî taliyê wek alîşok derêxistin mesin pirsgirêkin ji me re derêxistin gof kêr naya û hevtan tişt mesin gelek tişt me ji ber wan mesin me xeyirandin me gof tişt wiha yanî da bête resmîkirin lê ma pirsgirêk derêxistin ew pirsgirêk jî yê çi bûn lên tirsek heye wextê aliyê ziman yanî nefsa silehê qelem jî yanî Tatîreka xwe heye li ser civakê, ser aliyê dî. Ji ber wê yekê jî yanî ev tatîrat wê wisa yanî li ser ziman êrîş hatine kirin gelek jî. Lê me dît medrese yek medrese li Şingal li piştî 2014 venekirin bi tenê eva zimanê dayikê me vekir. Ziman pêş ket û zarok zehf hatin û ew bûn rabûn yanî bi şiklekî medrese henek vekirin ew jî çawa bi şiklekî eke bêjim yanî Yanî xêra ma bes zaro ji wir qut bibin û bes. Yanî bi tenê bi xwe ve girê bidin. Ew jî ne mamosta jê re anîne heta niha jî heta niha jî bê mamosta ye û ne xedemateke wan hatiye kirin. A wan zarok a wan medresî yanî xaseten erebî yanî gelek tişt meseln kêmasî vê re hene lê ma bes bi tenê navê medresê vekirîne. Şehada wan nîne şehada wan heye. Yanî ev weke şerekî nefsî yanî taybet li ser ziman hatiye kirin li ser zimanê dayikê. Ne şehada wan nîne, kêr nayê tu bixwendî.